Bîner nija doh we her kesî dît Serokê Hikûmeta Veguhêz tevî şandeyek pê re çû Rûsya. Li gel Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin û him jî Wezîrê Karê Derve yê wî welatî Sergey Lavrov civiyan. Ehmed Şer'a di nava axaftineke xwe de dibêje ew ê pabendî hemû peymanên di navbera Sûriya û Rûsyayê de bibin, ew peymanên ku him di serdema El Esed de û him jî berî wî hatine îmzekirin, Ehmed Şer'a êdî neçar e wan cî bi cî bîne. Yanî nikare wan peymanan ji ortê rake, ji ber ew peyman bi navê dewleta Sûriyeyê hatine îmzekirin. Em ê niha behsa peyman û lihevkirinên di navbera Rûsya û Sûriyeyê de bikin, çi bandora wan li Sûrî heye û dê ji niha û şûnde çawa bibe. Yek ji wan perava Tertûsê ye ku Rûsya bi peymanekê 49 salan girêbest ji bo wê girê daye. Niha li vê peravê him di warê leşkerî de û him jî di warê bazirganî de Rûsya dikare bi kar bîne, çimkî peraveke geleke girîng e û li gor wê lihevkirinê Rûsya dikare vê peravê berfireh bike, dikare tê de bixebite û hikûmeta îro nikare wê peymanê betal bike ji ber bi navê dewleta Sûriyê hatiye îmzekirin. Ya dinê jî baregeha Himêmîm ku baregeheke leşkerî ya sereke ye ew jî li perava Sûriyê ye, hêzên Rûsya û heta niha tê de ne û tê gotin ku serbazên rejîma berê jî di wê derê de hatine bicîkirin. Hikûmeta îro nikare ji Rûsyayê re bêje wê baregehê vala bike ji ber ku ew jî di nav wan girêbestan de ye. Li aliyekî dinê jî bîner nêja hindek girêbestên aborî jî hene. Ê petrolê hene, ê gazê hene. Em ê niha behsa wan jî bikin bê çi bandora wan li Sûrî heye. Yek jê parzûna Banyas. Yani yek ji misfatên sereke yên Sûrî a Banyas e ku Rûsya dikare petrola wê jî bifiroşe li gor peymanên hatine îmzekirin. Li Tedmor û Suxnê jî bîrên petrolê û yên gazê hene. Girêbesta ku hatiye îmzekirin 25 sal e, Rûsya dikare 70 ji sedî evê gaz û petrolê ji bo xwe bikar bîne. Ya dinê jî li Behra Spî ku Rûsya êdî tu deverekî wê ku Behra Spî jê gazê derxe yan jî petrolê derxe tune ye. Tenê ya li Sûrî wê jî kirê kiriye li herêma Blok, ev herêm di navbera Tartûs û Banyasê de ye, kirêkirina wê jî 25 sal e, ev jî pê girêbest hatiye girêdan. Her wekî 25 ji sedî petrola ku ji destê DAIŞ'ê hatiye derxistin û parastin, ew jî wê ji Rûsyayê re be li gor vê peymana ku hatiye îmzekirin. Bi dûv wê re mijara kehrebê jî heye û mijara fosfatê jî heye. Em niha behsa wan jî bikin. Bîner nêja stasyonên kehrebê li Dêra Zorê û Helebê ê Rûsya berpirsyarê van nabe û ew ê kehrebê jê derxîne û li Sûrî belav bike. Ya dinê jî sazkirina xetên enerjiyê li perava Sûrî ew jî girêbest pê hatiye girêdan û birêvebirina çavkaniyên fosfatê taybet li herêma Xinêfîs. Fosfat yek ji madeyên herî buha ye ku bi milyonên dolaran dikarin jê sûdê werbigirin ew jî vê gavê di destê Rûsyayê de ye. Bi gotineke din mirov dikare bibêje ku êdî Ehmed Şera hatiye şûna Beşar el Esed. Wekî çawa berê bandora Rûsya di hundirê Sûriyeyê de hebû, îro roj heman tişt e. Bi gotineke din, Rûsya îro dikare biryaran li şûna Ehmed Şera bide. Çimkî nûnera rasterast a Sûriye vê gavê di Neteweyên Yekbûyî de Rûsyayê ye û dikare di ber wê de dîplomasiyê jî bike û dikare biryara şer û her wekî leşkerî jî bide. Heta anî hindek çavkaniyan got ku Ehmed Şera ji Rûsyayê xwestiye di ji nû ve avakirina Sûriyê de gerek Rûsya beşdar bibe û him jî Rûsya piştgiriyên leşkerî wekî alavên leşkerî, sîlah û him jî perwerdeyên leşkerî bide hêzên wan. Ev di wê derê de hatine nîqaşkirin û bi vî rengî bîner neca yanî dîmenên ku vê derê vê gavê derdikeve Ehmed Şera hatiye şûna Beşar el Esed û dîsa garnator û piştgirê wan ê sereke Rûsyayê ye.